Komara Kurdistanê çend karên gelek giring kirin ku bû ve sermayeyekî mezin bo bizirkneva rizgarî xaziya Kurd û ala Kurdistanê teda tesvîd bike. Komarê zimanê Kurdî li menteqê de li wê navçeya komarê kirin zimanê resmî. Xwendin bi zimanê resmî hat kirin. Yekketiya jinan pek inandin. Azadiya tevav da jinan. Jin û mêrveke û ave kirin. Bo yekem car bû çekdarên Kurd. Çinav senebû navê hêza pêşmergên Kurdistanê hat tesvîb kirin. Rojname bilav bûn, radyo hat danandin. Peyvendiyên wan digel dewletên derûcînar hebû. Ve var ya biznes değil o dikarın benim ko digel ittihada cemahir şuravi yani yeketiya sovyet haberi digel van kevta ticareti tu ne yarın kurdan ama tahammül ne kirin Türkan pilaya ki Farsan pilaya ki din ev Araban pilaya ki din ve hezen mutfakini veki Amerika ve İngiliz bahana ve hindi ko Rusya peş meseleye mesela ko ve Rusan iş Sovyet iş Komara Kurdistanê pitinê heştû ve paş yazda mangan ve ev komara ku pir destkevbû bi destên hêzên dagîrkerê Îranê carerî hat rûxandin, hat herfandin. Ser komarê vê komarê ku Qazî Mihemed bû, kes sûnd xwar roja ku bû ser komar ku gelê xwe pitinê nehêle li meydanê ve nihayeten wextê erteşa Îranê, sipaha Îranê hêriş kir bo ser Kurdistanê evî nerewî. Kurdistan çol nekir, vakti hatin girtin u dava tobe name lekirin, ku tobe bike, evi ku min tişteki xeta nekirye ku tobe bike. Min gelê xwe rehberî kiriye ve gelê xwe min gihandiye lûtka azadiye ve li dadgahekî bêdadgahiya ku rejîma paşayetî li erzê çend mehan da serokomarê komara Kurdistanê bidar bike. Bu ya sembola her çar parçen Kurdistanî. Ev xizmetin ku evî kirin ve nehajî heşta Kurd xebatê bodikin. Nehajî Kurd xûnê bodirijin. Bizûtneva Kurd nehajî tenê li beşek li Kurdistana başûr de hindek ev mafana hatin cîbecî kirin. Dena hawanê dike heşta her bawn ve Kurd xebatê bidikin ve bizûtneva Kurd li her çar parçen Kurdistanî bawerî bibe. ایده و فکر این کومار کردستانی هنه و بویا سمبولا نتوی بویا خاستکی نتوی بویا چقلا چاوی دجمنا